Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, Rojavayiyên azad, gelê qehreman, ew gelên ku di hemberê zulm û zordariyê de neşikest. Tevlû ku dehên sal li ser we derbas bûn, di zehmetiyê de, di zordariyê de, di îşkencê de lê îrada we neşikest. Li gotina min guhdar bikin, gotinekî ji dil bo we pêşkêş dikim. Rejîma Be's herivî. Ew rejîma ku bi dehên sala zehmetî û îşkence û zordarî li me dikir, sipas bo Xwedê ku ew rejîm herivî. Rejîma Esed Ewa ku erdê me ji me dizîn, hewl dan xewnê me di me de bişkênin, rûmeta me bişkênin, spas bo Xwedê ku ew rejîm herivî. Rejîma Be's, ewa ku keç û xortê me di wan hepsên û zindanên tarî de şehîd xistin, Sipas bo Xwedê go çavê me ronî bû go me dît ew rejîm pîse pîs baz da. Lê gelo ew qeder kafî ye? Ha bi vî rengî bas e? Ew heq û ew maf evê go zêdeyî 100 salî ye win li ber xwe din, win berxwedanê dikin, win tekoşînê de ne ji bo xatirê go win wî heqî, win wî mafî bi dest bixin. Gelo xilas bi rûxandina vê rejîmê heqê we otomatîkî yên wê ji we re ê? Eger yek zan bike ku bi vî rengî di Sûriya nû de wê bi hesanî ew heq û ew maf wê bê, mixabin ew na di xewnekî gelekî giran de ye. Bere ez bênme bîra we axiftin û şîret û qîrîniya Şehîxê Şehîda Şêx Me'şûqê Xeznewî demê ku bo me digot, Ti kes Mafê we sedeqe li ser rihê miriyê xwe nadê we. Mafê we incex win bi darê zorê bistênin. Bo vê yekê Kurdistaniyên hêja, rojavayiyên azad, tevgera me siyasî ku bi rûmet, bi taybet her du terefên giring di hindir wê civaka siyasî de, Encûmena Neştimanî Kurd li Sûriyeyê e ne kes e we tevgera civaka dîmuqrat tevdem. Hûn dibînin ku çawa Sûriya di qonaxekî gelekî zehmet de derbas dibe. Dîrok rehme li ti kesî nekiriye berî niha heta ku îro rehmê li mû û li we bike. 13 sal emrê şoreşa gelê Sûriye himberê wê rejîma diktator a herivî. Di 13 sala de maşallah win wek tevgera siyasî we cihkî baş we girtibû di hemû saziyên muxalefet û muaredê de. Lê mixabin di 13 sala de we yek belgek jî bo maf û parastina nasnameya miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê we bi dest nexist. Di 13 sala de we dinya tev da ecê may, devê xelkê tev jevdû man, demê ku we da xuyakirin wek nûnerên gelê Kurd li Sûriyeyê çawa hûn dikarin hevjiyanekê bikin, danûstandinê bikin li gel wan kesên ku ne weke we ne di netewa xwe de, di ola xwe de, di fikr û ramanê xwe de. Lê mixabin we nikarîbû wek du bira li ser maseyekê rûnin windaxuyaniyekê bo heq û mafê miletê Kurd destnîşan bikin. Ene kese li newalekê hewar dike, we tev dem li newalekî dî hewar dike. Îro em di zehmetiyekê de derbas dibin. Di Sûriya nû de pêwîst e ku hûn li ber çava bibînin. Îro li ser rûyê erdê li Rojavayê Kurdistanê rêveberiyek heye. Quwetekî leşkerî me heye. Bîngeha sistemekê, federaliyetekê li ser rûyê erdê hatiye dirustkirin. Parastina wêna quweta herî mezin e li pişta we sibe demê ku hûn herin li Şamê danûstandina bikin. Tenê maye hûn wek du terefên Kurd hûn karibin sînga xwe ji hevdû re vekin, hûn destê xwe bixine destê hevdû de hûn tifaqekê li gel hevdû bikin. Ji ber vê yekê ev dengeke, hawareke û zanna min de hawara bi hezaran keç û xortên rojavayî bo we wek enekese wek tevdem. Bo xatirê lidarxistina kongirekî netewî kurdî li bajarê Qamişlo. Ev miletê hana heqî wî li we heye. Ji roja yekem Ku yekem partî siyasî Kurd li Rojavayê Kurdistan li dar xistin, we çi ji vî miletî xwest, vî miletî bi kêfxweşî pêşkêşî we kir. We daxwaza meznayiyê kir, bi serbilindayî we kirine meznê xwe. We dawa pere û mal kirin, Bi dilekî xweş pere dane wa. We de'wa zaro û keçê wa kirin gorajne çek, bi dilxweşî zarokê xwe pêşkêşî we kirin û bi lîlandinê pêşwaziya şehîdê xwe kirin. We de'w li wa kir ku penaber bibin li binê çadira rûnin, feqîra li binê çadira rûniştin. Îro roja muhasebê ye, roja ku hûn heqê vî gelî lê vegerênin. Ew heq tê vegerandin demê ku hûn wek du bira karibin li kongirekî netewî hûn rûnin hûn destê xwe bixine destê hevdû de. Eger hêsrên dayîka we dehf nedin ku hûn wî kongirî li dar bixin, Eger bi hezaran xwînê şehîde ew ê ku herikîn ji bo xatirê vê erda pîroz we dehf nedê ku hûn wî kongirî li dar bixin hûn ê kengî li dar bixin? Eger ew dayikên ku pişta xwe dane çadir e, eger ewna we dehf nedin hûn wî kongirî li dar bixin hûn ê kengî li dar bixin? Heta hûn wek enekese û tevdem li benda biryarekî bin ji dervê sînor, ti umîda me nîne ku hûn ê karibin tiştekî bi ser bixin. Bo vê yekê îro roja ku hûn wefadar derkevin, bere mensib ê we bin, miletê we bi serbilindayî pêşkêşî we dikê, bere kursî bê bo we bin, bere menasib bo we bin, rêbertî ber bo we bê, axatî bo ê we bê, her tişt bere ji we re pîroz bê. Tenê hûn karibin wek di bira, hûn levdû rûnin, hûn bi yek dengî herine Şam. Hûn heq û mafî vî miletî evê ku bi dehên sala qurbaniya didê we dê pêş îro roja ku hûn wê wefadariyê bikin. Ji bo vê yekê ev banga hana bo enekesê ye û bo tevdem û bi taybet bo berêz General Mezlûm Ebdê ku li bajarê Qamişlo kongirekî netewî Kurd win li dar bixin, win heq û mafê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê win bidine diyarkirin, bidine xuyakirin. Ema ez we gelê me ku li hundir û berxwedanê dikê Rojavayê Kurdistanê, miletê me ku li bin çadira ye di kampa de ye, ê mîna min ku li welatê penaberiyê ne, Ji me hemika tê xwestin îro ku em ji dev sofîtiyê biqerin. Berî niha we sofîtiya şêx û mela kir hûn bi ser neketin. Dîse jî îro heta ku hûn sofîtiya partiya û hizba hûn bikin bêgoman hûn bi ser nakevin. Îro roja we ye, gelê me yê di hundirû de di Rojavayê Kurdistanê de, gelê me yê penaber di binê çadira di kampa de, gelê me yê penaber li seraserî welatê Ewropa tev rabin serhildanekê dirist bikin li ser serê enekesê û li ser serê tevdemê. Zorê li wa bikin. Eger ev daxwazî bi cih hat, em dîsa wek her car ew miletê wefadar in ku em ê li pişta wê tevgera siyasî mênin. Û eger hat û hêviyê me şikestin, bêgoman 100 salî dî jî ew heq nema divegerî. Bijî Kurd, bijî Rojavayê Kurdistan.